Mizgîn Xelîl cîgira Hevseroketiya Encûmena Cîbicîkar li gel min e. Mizgîn xan bi xêr hatî. Rewş niha li Kobanê çawa ye? Rewşa Kobanê niha çi ye? Destpêkê şev baş ji bo we û ji bo temaşevanên ku niha li me temaşe û guhdar dikin. Ji xwe biriya kenala we ez dixwazim di serî de bi rastî xwedî derketina li ser asta Kurdistanî a tevahî gelê me yê Kurd çi li Başûr çi li Bakur ê ku bi banga seferberî re seferberiya ku rêveberiya xweser ragihandî bi banka wê re sînor derbas kirin. Ez berxwedaniya wana bi giştî ez silav dikim bi rastî cî rêz û hirmetê ye. Yanî bi rastî jî moralekî gelekî mezin him da di şervanên çeperê şer de him da gelê Kobanê him da gelê Rojava bi giştî. Yanî wek tê zanîn û li pêş çavê her kesî Her kes dişopîne jî bi rastî jî êrîşekî pir giran û pir yanî bi rastî hovane zaten ji xwe ji Şêx Meqsûd dest pê kir di şeşî mehê de û li seranserî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi giştî belav bû. Zaten ji xwe ev bû sê roj ne jî bi rengekî pir giran û bi rengekî hovane hem li alî ez bibêjim ji Tebqa û ji Reqa û piştî wê zaten ji xwe li Hesekê û li Kobanê bi taybet yanî wek herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi giştî wek rêveberiya xweser seferberiya giştî ragihand. Li vê derê ji ber ku êrîşekî pirî giran hate Kobanê jî. Yanî hate kantona Firatê me jî li vê derê yanî wek kanton me seferberiya giştî ragihand ku her kes ji bo parastina Kobanê, ji bo bilindkirina asta berxwedanê, ji bo ku her mal xwe bi çek bike, ez bibêjim her kolan bi çek, her cî bi cî kanibin parast di çarçova parastina rewa de parastina xwe bikin. Bi rastî jî êrîşên pir hovane kîlî bi kîlî ema di va kîlî ku niha em diaxifin de jî bi rastî jî li gundewarên Kobanê li derdora Kobanê zaten ji xwe bi giştî hatî dorpêçkirin e. Dixwazim vê bibêjim belkî her kesî jî dît yanî ev bûyerên bûyer û geşedanên ku vê dawî çêbûn. Rast e. We dît li ser Dêrhafir û Meskene wan deran qaşo wê rêkeftinek vata çêkirin. Yanî û agirbest vata çêkirin. Bi rastî jî heta vê rojê jî ti pabendî bi wê rêkeftinê yanî ti pabendî pê nate çêkirin. Û zaten ji xwe yanî her em bibêjin rêkeftinên ku hatine çêkirine ji dehê adarê bigir, yekê nîsanê bigir û rêkeftina herî dawî berî çend rojan yanî bi rastî heta niha pê pabend min nebûne. Û belkî berî çend saetan jî dîsa careke din yanî em bibêjin hinek xalên rêkeftinê hatibûn diyarkirin. Yanî ez dikarim bibêjim ji hikûmeta veguhêz hatibûn derxistin lê dîsa jî bi rastî heta niha jî belkî vê kêlî ku em bi wan re diaxifin li gundewarên derdora Kobanê pir nêzî Kobanê şerekî giran diqewime û ez dixwazim vê jî bibêjim yanî bi taybet Wek rêveberiya xweser jî me îro daxuyaniya vê da. Yanî di êrîşên ku li vê derê qewimîne û şerê ku derketî de bi rastî wek binesaziya li vê derê ê dalî xizmetguzerî de ê ku dikeve xizmeta gelê vê derê yanî ji bo em bên hêsankirina jiyanê ji bo peydakirina derfetên jiyanê yanî wek kehrebe meselen dema ku hikûmeta veguhêz destê xwe da ser bendava Tişrîn kerebe ji xizmetê derket di heman demê de av jî ji xizmetê derket rastî yanî xwarin xwarin peyda dibe xwarine dermane yanî ti krîz yanî ti am xwest vê ji ber ku ji bo xelkê gelekî girîng e bi rastî. Erê ji ber demê ku em dibêjin derfetên jiyanê her tiştî digirê nava xwe. Yanî ji xwarin, ji vexwarin, ji eleketrîk, ji av, ji tevahî derfetên jiyanê ê ku gel pê devara xwe dike û di dereca yekemîn de evana di xizmeta gel de ne. Hûn dikarin wan tiştana ji xelkê re peyda bikin Mizgîn Xan? Ji ber yanî Kobanî kete dorpêcê. Meselen ji halê ez bêm bajarê Eyn Îsa zaten ji xwe. Çete ketnê yanî wek hikûmeta veguhêz destê xwe da ser yanî kete bin kontrola wan a. Teman demê de halî Sirînê ew jî zaten ji xwe niha li wê derê jî yanî destê xwe dan ser wê derê jî. Teman demê de yanî gelek cî bi dest xistine ji çar aliyan ve bi giştî kete dorpêcê. Yanî ez bibêjim Diha jî şer diqewime. Bêguman di şer de jî birîndar çêdibin, şehîd çêdibin û wekî din jî yanî gel vê derê jiyan dike. Bi rastî jî niha koçberê ji alî Tebqa, ji alî Reqa, koçberên Efrînê her kesî berî xwe dayî Kobanê ye. Yanî bi hezaran însan vê derê jiyan dike. Bêguman pêwîstî vî gelê bi derman heye, bi peydakirina xwarinê heye, bi peydakirina tiştên ku ji derve werin. Ez dikarim bibim ji vî halî de metirsiyekî mezin li ser peydabûna xizmetê ji bo gel û tiştên ku dikevine hundirî bajar. Yanî ji vê derê de bi giştî qutbûnek hate çêkirin. Di heman demê de ji bilî êrişên ku derdikevin, komkujî ku derheqî gel de derdikevin. Ez dixwazim vê jî nêrinê xwe li ser vê jî bibêjim ji xwe ji destpêka bernameyê de we jî va anî ser ziman. Yanî bi rastî tiştên ku niha diqewimin yanî wek em enfal bi nav dikin yanî wek komkujiya qetilama enfalê a ku belkî 180 hezar însan komkujiyeke herî mezin di dîroka gelê Kurd de ku li Başûr a Başûrê Kurdistan hate çêkirin. Bi rastî niha li vê derê enfal zindî bû. Yanî li Reqa, li Tebqa, li vê derê li derê ku gelê Kurd hê bi taybet wek ku li ser nasnamê tenê nasnama xwe Kurd e ne tê tê serjîkirin, tê darvekirin, tê revandin. Yanî êrişên cuda cuda bi rengên cuda cuda têne tesfiyekirin. Yanî em dikarin bibêjin careke din îbadekirin, qirkirina gelê Kurd li pêş çavê her kesî tê kirin. Ji Şêx Mexsûd Eşrefê de bigir heta îro jî. Zaten ji xwe gelek gundewarên Kobanê dema ku derbasê dibin ji gelê li wê derê re dibêjin işte hûn bi Kurdî neaxifin, hûn e bi Erebî biaxifin û telîfonê wan wan dikir rastî bi rêbazên cuda cuda gelan dixwazin işte bitirsînin, dixwazin gelan bê çand bikin, bê ziman bikin. Em dixwazin vê jî bibêjin bi rastî sed û çend sal derbas bûn ku gelê Kurd taybet di hundirê Sûriyê de ji mafê xwe, mafê xwe yê nasnameyî, ji mafê xwe yê çandî, ji mafê xwe yê zimanî bi giştî hatibû bêparhîştin, hatibû mehrûmkirin. Careke din di rêveberiya xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê de bi taybet Kurdan di rêvebirin û di derxistina îrada rêveberiya xweser de bi rastî pêşengtî dikirin. Ji bo vê yekê ji bo ku careke din rola Kurdan nemîne. Belê. Careke din sedsaleke din careke din ku ji vê sedsalê li piyaş pêşiya me jî Kurdan ji mafê wan bêpar bihêlin careke din di qirkirinan re derbas bikin li ser vê esasî ev êrişana tên kirin careke din em jî bi rêya bernameya we em dengê xwe bilind dikin rastî metirsiyeke pire mezin li ser bi taybet wek nasnameya Kurd hê Banga me ji bo tevahî aliyên peywendîdar taybet civaka navdewletî, aliyên navdewletî ku demildest destê xwe bavêjin vê krîzê û va êrişê vî rengî rawestînin. Belê. Gelekî spas mala te ava. Mizgîn Xelîl, Cîgira Hevseroketiya Encûmena Cîbicîkar ji Kobanê.